دنباش کردستانیên هêja mijara me ya vê carê li ser çayê ye. Her çendî çay bihayê xwe yê diravî kêm be lê qîmetê xwe yê meعنewî gelek e. Çay kirîvatiyekî xurt di navbera mirovan de dide çêkirin. Sohbetê xweş dike, biratî û dostaniyê geş dike. Çay cihekî başiyê xwe heye di nava kultura Kurdan de. Di nava Kurdan de dema tu biçî mêhvandariyekî û çaya wan venexwî tiştekî gelek şerm û eyb e. Mêjoya çayê di zivire beriya zayînê 5000 salan ku li Çînê hatiye berhemînan û belavê cîhanê bûye. Welatê herî zêde çay vedixwin di rêza êkê de İrlanda û rêza duyem jî Brîtanyaya. Di cîhanê de 5 rengên çayê heye. Çaya kesk, sor, spî, olong û çaya ku em rojane vedixwîn çaya reş e. Her çende gelek vîtemîn û mîneral di nava çayê de tê dîtin ji tendurustiya dil, nexweşiyên domdirêj û taybet ji hindek cûreyên nexweşiyên penceşêrê re baş e. Lê zêdevexwarina wê dibe sedemê bi mirov re qebizbûn û kêmbûna xwînê çê bibe. Ya herî baş ew e di rojê de 3 heya 5 şîşeyên çayê bêvexwarin. Zêdetir bi zarer e. Pêkhateya çayê ji vîtemîn A, D, B12 û mîneralên weke potasyum û sodyum e. Sûdên çayê. Çay dibe sedemê dil baştir bixebite. Ji tendurustiya dil û demaran re gelek baş e. Ji ber di nava çayê de maddeya bi navê flavonoîd ya antîoksîdant heye dibe sedemê ku kolesterol, triglyserat û fişara xwînê dext an ku tansiyonê bêxi rewşek normal de. Çay stresê bi mirov re nahêle û bêhna mirov fireh dike. Çay ji hestiyan re baş e. Ji ber di nava çayê de maddeya fîtokîmyasal heye dibe sedemê hestiyên mirovan bihêz bike. Taybet ji kesên ku hestiyên wan dihelin an ku pirzgirêk di hestiyê wan de heye ji wan re baş e. Çay hormonê keyfxweşiyê hişyar dike û mirov dilxweş dike. Çay alîkariyê dide sîstema helandinê. Ji ber di çayê de maddeya polîfînolan heye, ev maddeya nahêle bakteriyên bi zarar mezin bibe û ji geşekirina bakteriyên bisûd re jî alîkar e. Çay ji dev û diranan re bisûd e. Bilindbûna şekir, sûkeriyê jî tîne xwarê. Dixwazim hişyariyekî bidim we gelek giring e. Edetekî di nava me de heye dibe bi zanabûn an ku bêzanabûn be. Em rojane li gel taştê gelek caran jî li gel danên dinyên xwarinê jî çayê vedixwin. Ev ji faydeyê zêdetir zarerê dide laşê mirovan. Çay li gel xwarinê vexwarin asînên di nava xwarinê de dikuje. Ya herî giring û baş ew e hûn piştî her xwarinekî bi qasî saetekî nû çayê vexwin. Sûdên dema çayê. Dema hat û ling piyê we bihna pîs jê hat çaya ku hûn divexwin û ji ber we zêde dimîne bixin test teştekê de û lingê xwe bû maweyê 20 deqan di nav de bihêlin. Wê bihna pîs jê biçe. Dema çavê we biêşe. Her ji ber çi sedemek be. Weke me niha li jor jî gotî dema çayê bixin nava paç patayekî dew danin li ser çavê xwe. Wê êşa wê jê bibe. Hûn dikarin her wê çaya ku me niha jê gotî pê serê xwe jî bişon. Hem pora ser qahîn dike hem ji rengê wê ciwan dike. Em werîn li ser zarerê çayê. Kesên ku di laşê wan de maddeya hesin an ku xûna wan kêm be divê zêde çayê venaxwin. Kesên fişara xwînê dext an ku tansiyona wan bilind dibe divê zêde çayê venaxwin. Ji ber tansiyonê bilind dike. Divê kesên bi temen, zarok û hamîle çayê zêde venaxwin. Kesên nexweşiya gurçikan bi wan re heye bila pir baldar bin. Ji wan re gelek xirab e.
ji ber çay dibe sedemê mirov zêde biçe ser mîstinê, ev jî dibe sedemê gurçik zêde bixebite. Spas we me temaşe kir.